Navê Xwedê mezin û dilovan ev rojeka zor zora pîroz e. Ez destpêka serkeftina miletê Kurd zanim li Rojava. Rojavaya Kurdistanê. Pîrozbayê li gelê Kurdistanê dikem. We pîrozbayê li hevalê birêz dikem, pîrozbayê li xwe dikem û li hemû gelê Kurdistanê û taybetî xwişk û birayê me li Rojavaya Kurdistanê bo vê rêkkeftina înşallah ya pîroz e û dê ya serkeftî bît. Û em hêvîdarên di warê cêbecêkirinê ji de û tenfîzê ji de herçî zûtir bête cêbicîkirin. Û em peymanê dideyne xwişk û birayê xwe li Rojavaya Kurdistanê û herçiya me ji dest be li Herêmê Kurdistanê em ê di xizmeta we de bîn bo piştevaniya we û lêre em silavê digerim dinêrîn bo berxwedana xwişk û birayê me li Temamê Kurdistanê û bi taybetî li bajarê Qehreman, bajarê Kobanê û ew şervanên ku li wê rê bergiriyê dikin. Û li her cihekê serkeftina miletê Kurd serkeftina ya hemiya ye. Careka dî ez pîrozbayê li xelkê Kurdistanê dikim bo vê serkeftinê, bo vê rêkeftina pîroz. Û hîviya serkeftinê bo we dikem û destxweşiyê li we hemiya dikem, spasiya we dikem. Û bo me jî cihê serfîrazî ye ku em di va kewdanê tundeyê hesas de bibînîn, dujmin hewl didin rêzê di me têk bidin, wezhê me têk bidin. Em jî berev yekrêziyê û berev yekbûnê û berev pêkvejiyan û pêkve harûkarî biçîn. Ev e ya cewaba dirist bo pîlanên dujminên gelê Kurdistanê ew e. Em yek bîn û pêk ve bîn û înşallah serkeftin diyar bo gelê me bît. Zor spas.